Cenazê şehîd Salih Müslüm li Kobanê li pêkirawangeha şehîdî ji lê hat oxirkirin. Ji xeynê xelkê Kobanê heyetên ji Bakur û Başûrê Kurdistanê jî tevlî merasîmê bûn. Fermandarê Qesedê, fermandarên hêzên asayîşê yên herêma Cizîrê jî di merasîmê de hazir bûn. Di oxirkirina şehîd Salih Müslüm de siyasetvan û fermandaran peyamên yekîtiyê dan. Eserxweşî tenê nadim we. Edibêm hêviyê wê mezin rêya ku hevalê Salih Müslüm Bekir wê bibe rêya azadiyê. Ev nahêsta wê silav dikim. Heb bi heb we hemêz dikim. Çavê zaroka radnîsim. Em îro xemgînin. Xemê mey 100 sale hêvî dikim. Xema dawiye xema ku hevalê Salih Müslüm bime da jiyandin bibe a dawiyê. Canboriyê do jî bibîstînim. Em negeştin merasima oxirkirina wan. Heb bi heb malbata radibêm. Destê wa dayîka radmîsim. Ji baba radibêjim 100 sal we bi hêvîkî mezin ve bi aramîkî mezin ve me anî heta vê rojê em hatine ketine tengasîkî wisa ku ya em ê azad bijî yan jî em ê qet nejî. Ji ber vî em bi xwe bawer bin, em bi zarokê xwe bawer bin, em bi ciwanê xwe bawer bin. Em bi rêv rêbazê ku nîşanî me didin û heya niha Başxana po li ser yek tiştekî pir sekinî digot netewa xwe çêkin. Netewek demokratîk ve hemî beşê jiyanê garibin xwedinava wê netewê ra bibînin. Me jê fehm nekir. Digot ez dixwazim tiştekî bikim. Herî dawî 2015 da hedîtinê da min vî ji devî wî bihîst. Ez ser navê tu kesî tu caran axivim hûn dizanin. Got em ne li hember ku Kurd bibin xwedî dewletik. Lê edibêm Kurd bira li gorî taqet û quweta xwe tev bigerin. Taqeta wan çi be? Bira li wê gorî tev bigerin. Bira li wê gorî xwe amade bikin. Cîhan diguhire. Cîhana pîro em tê da dijîn hemî mij û ewre. Çi kes nizane sibê wê çi bê serêkî. û dizanin dewletên rehme hemî heb xwe dikevin. Îro cîhan ne nava aramiyê da ye. Hûn bawer binê ku nava aramiyê da ne hûn in dîsa. Hemî nikarin bikey serê xwedeynin ser balî û razê. Ji ber ku çemberek ji agir çê bûye û hemî cîhan û hemî kes nav da dijîn. Dîsa jî ê bi hêvî milletê Kurdin. Di vî warî de em xwe serbilindin. Hêvî her tişte. Em ê hêviyê xwe xurttin û mestir bikin. Ez dizanim, ez rêyê we hemîya da dibînim. û tev xemgînin. Me jî vê xemgîniya kûr di 2015 da em jî jiyan li Bakur. Lê îro ji do çêtir e. Wê sibê jî ji îro çêtir be. Em ê hêviyê xwe dest bidin destê hev, mil bidin milê hev, em ê tenê pişta xwe bidin gelê xwe. Em gere bi xwe bawer bin. Gava meriv bi xwe bawer be, meriv yekîtiya xwe kûrtir û xurttir bike, hemî cîhan wê ji meriv ra hurmet bike û rêz bigire. Em ne dijî ti qewmîne. Çi qewm dibe bira bibe, em divê Xwedê Teala teva daye. Bira Xwedî maf bin, azad bijî. Bi me ra an ne bi me ra. Lê ji bûna ku em jî azad bijîn, em ê jî tê
tep koşun. Jiber ku me ilişi tu kesine kiriye. Tene menne layıkı Medine. Rasten. Em bir çavşkandın dıçın mirini. Legere emzanı ben ve kostaki biziravi emkaribin jiyane jiyavavkın. Jiyan meş başe, caleki başe. Duruşme ve slogan bu hişyarbune başe. Ve şükür hevci hişyarbune nine jibelku geleme yirojme hişyardıre. Hevceye em behavra. Hatta ana ve çavakin yek ucbuna me minakın. Kovan jibuna me minake. Xewne mebûn ku min dixwaz vê xeyalê xwe bînim cî ez kin gerim kobanê. Bi rastî ez ê piştî Newrozê batmam. Min dixwazê werim heftekî 10 roj min ji hevalê rê ve birra telefon kir. Min got kingê bixwazin ez di emrê vî gelî da me ez jî dixwazim werim Bedlingê wan. Gotin tu kingê bixwazî min got na. Ji ber ku min di nava alozîkî da ne. Wextê we pir bi rûmet e. E naxwazim ez jî bibim baş ji we re. Lê ez dixwazim werim wa gelê me dayîkê wa de wan destê we paqij dayîk re heb bi heb destê we maç bikim. Ji we re rêz bigirim. We hemêz bikim. Çavên ciwana û piçûka maç bikim. Ji ber ku em wek bedenekî însanin. Hinek ji me mil, hinek çav, hinek guh. Gava ku em bibin yek, bi Xwedê em quwetek mezinin. Li rojhilata naverast bêyî me aşîtî nabe. Em ê pêşevanê aşîtî û jiyana azad bin. Lê taqet jî lazim e. Em ê dayîn û spendinê xwe bi cîhana em bêjin ku qada medenî da em ê dayîn spendinê xwe bi wara jî bikin. Karê dewleta karê menfîeta ye. Em nikarin ti jî kesî bin jî û pişta xwe kesîva jî girê bidin. Em birayê hemî xuşk û birayê hemî gelane. Em ne ti jî ti kesî ne. Em ê jî pêşeroja xwe bifikirin û em ê pêşeroja xwe ava bikin. Ez zanim min pir dirêj kir. Lê dilê min tije ye. Min nedixwaz saf kurtasî hema werim wejdûrî va bibînim. Lê Xwedê 24 saet wext dane me. Gotine gele hûn çi wextî da derî da derbas bûne hûn wî wextî bifetirin. Hêvî darim pêşerojê em karibin wek deriyê mala xwe deriyê aliyê Kurdistanê heb bi heb vekin û em li gorî wextê xwe, nêrîna xwe û xwestina xwe bi gelê xwe re bicivin, wextê xwe û fikrê xwe û hest û remanê xwe parve bikin. Ez bim hevalê salih. Herî dawî ez û te ji welatekî heta welatê din çûbûn. Em ji Fransa heta Belçîqa çûbûn. Lingê te werimî bûn. Te hilm nedan nedistin. Lê te digot bira yek deqekî me vala derbas nebe. Ji bo ku em gelê xwe nêzîhe bikin. Em netewekin, em ê jî wek netewê serbilên di nava azadiyê da bijîn. Ez dibêjim ev wesiyeta te ye li me hemiya. Ji ber wî ji malbatê re dibêjim xema nexwil. Ew li gorî dilê xwe jiya. Jiyana wî bi rastî jî bijartina wî bû. Xebitî ji miletê xwe re hiya da wî ye. Xwezî bi hemî kesê wisa. Hemî cangoriyê vî welatî ji bûna ku hûn jiyanek aram bijîn yek rokî nefikirî. Negotin ez, gotin em. Gere em tev bê nêrîna wan re bi rêzdarî nêz bibin û em bêjin em ê siber roja xwe bi destê xwe ava bikin. Cardin ez yek bi yek malbatê cangoriya dibêm bira serê gelê Kurd sabe. Xwedê sebr û aramîkî di dilê weke. Ez zanim êşa we kûr e. Lê êşa we êşa me hemiya ye. Ca di heva
مالباتا هبال صالح واجی دبیجم سری و حمیه صاحبه لی خود نه اولاده و نه بابه بازاروکا تنه او هبال مبو ره هبال مبو برای مبو و پیشوانک مبو مکانی وی بهشت به جیه وی رونکایی به نورا خود تعالی لسر به جادن ادبیر منتب هل هبن بخاطره و مالا و حزار جرابا سپاس سرته صاحب کوبانی سرته صاحب روجاوا اول سالی دیپلماتیک مezun bu siyaset mederek mezun bu eval sali şoreşkerek mezun bu emre khu boy gele Kürt boy nasnama uya boy mafi uya da sali Müslüm şehit gele Kürt bareki grand kenti sermeleme gerek ki em hayal asar eval sali Müslüm binin şune em layık uyabın Şandeya Başûrê Kurdistanê Serdar Abdullah jî di merasimê de axivî. سرخوشی هاوخەمی پشتیوانی ئەوان و هەموو ئەحزابێن کوردستان لە ڕۆژهەڵات و لە باشوور بگەێنن بە خەڵکی کۆبانی و بە هەموو خەڵکی سەربەرزی ڕۆژاوان. Piştre peyama rêberapo ya ji bo Salih Müslüm li vir jî hat xwendin. Dada Salih Müslüm ne wanda hiyeke beruvajî vê ew ê heta hetayê gelê xwe hemû gelan netewar dost û hevreyên me wekî hêzeke heqîqî xurt bike. Rêber Abdullah Öcalan 12 Adara 2026 gireva İmralî. Fermandarê Qesedê Mazlum Abdî jî di merasimê de axivî û ev peyamdan. Ve velat Iroka Ataperme siyasi Rojavayê Kurdistan. Ve velat şahide Iroka me a siyasiyat hemden bû. Pêşengekî wê bû û ana jî bû şehîdê doza genê Kurd Rojavayê Kurdistan. Dozê ku em bidin bavê welat di huzura we da di huzura genê Kobanî qehreman da ew ku em vê tepkişînî dewam bikin. Di merasimê de peyamên meysa malbatên şehîdan û dayîkên aştiyê yên Bakurê Kurdistanê hatin xwendin. Piştre li ser navê malbatê heval û hevrê Salih Müslüm Ayşe Efendi axivî. Hirojî em bavê welat oxir dikin xatirê dawî ye serokê serokan serok rêbera po ji dil û candan te silav dikin bi nêvê Kobaniyan û Rojava tevayî tiya bi te û bavê welat bavê şehîd Şervan we bihevdira di meşandî hevaletiya bi nirx felsefeke Kurd bi ilmî hevaletiya rast navbera we da ku hîro me jî mektuba te serserê xwe kir û ji bo vîgelayî gelî û ji bo nirxê şehîdan ji bo korwanê şehîdan tevayî ne tenê ji bo bavê welat me destê dêw bavê şehîdan em gelê her çar parçê Kurdistanê û çil li derva çil li hindir em dibêjin wincî şehnazê ne cê rêzgirtirê ne em we êşa xwe bi me re para vekir em jî êşa xwe baxşîşî we dikin em ji we re dibêjin hûn her hebin. Piştî axaftinan cenazeyê Şehîd Salih Müslüm li Kêleka Gura Kurê wî şehîd Şervan hat veşartin.